Wek tê zanîn Êzdiyan ji bo her diyardeka siroştî û gelek giyaneweran jî xwedawend heyne ku her sal ceşn û tiwafên taybet ji bo wan têne gêran. Yek ji wan xwedawenda jî Memê Şivan e ku xwedawendê pezî ye. Îro rêwrismên tiwafa wî hatine gêran. Bila bizanibin tiwafa Memê Şivan çawa tê gêran û dîroka wî çi ye. Îro roja Tafa Memê Şivan e. Li gorî wan tekstê me xwendî û em bizanin bêşte kî rojê gulan e, ew roja Tafa Memê Şivan e. Ev baştirîn tekst e ku belgeya em bizanin Taf li vê rojê dest pê dikete. Teyva gulanê de dest pê dikete. Li seranserî deverên Êzidiya li piştî meha Adarê û Nîsanê Taf li deverên Êzidiya dest pê dikine. Û destpêkirina wan tawafan jî her êk divegerte bo deverekê taybetmendiya xwe heye. Bo nimûne devera dina, dubana dina em dijine tawafa Zêwa Memê Şivan. Zêwa Memê Şivan êk ji kevintirîn wan tawafa li vê deverê tête gêran. Belge jî bo wê çendê ez bêjim berî hatina Şîxadî jî Zêwa Memê Şivan li vê derê hebûye. Piştî hatina Şîxadî dikarê wê xêrê bin. Demê hatî û qesl alêşê kirî di bîr û bawerê me êzdiyan de her kesek, her xasek, her çakek xwe nas bikit, êzdiyatî nas bikit, qesla lalişê bikit, tê de lalişe. Demê hatina wî ji Be'lebek hatî, ji Beytilfar hatî qesla lalişê kirî, di vê derê re derbas bûye, dîtiye ev dere jî cihê şînwarekî hebûye, cihê nîşange û xastin êzdiya li vê derê hebûye. Got xweş mekan e lê li ber lingan e yan jî xweş mekan e Li ser serê sê duriyan e çekû sê rê têne ye. Wek mêjûa vî xas û babçakê me Memê Şivan dibêjin 150 salî berî mîlada Mesîh gehîşte vê deverê û eve jî zêwa dibêjinê zêwa Memê Şivan ku 366 nîşangeh tê de hene. Sêyemîn cihê pîrozê Êzidiya piştî Lalişa Nûranî û Mehdera Boza û ev rêwrismê vê tawafê jî her sal têne gêrane dikevte îniya ewilê ji Gulana Şerqî anku Berê de bavê û bapîrê me digot, Kî roj gulan e, ew roj tawafa Memê Şivan e. Hinde rê û resmê taybet di vê tawafê jî têne gêrane ji wan e, gorîna perwê, perî, periyê. Ew we bi çavê xwe dît berî ma fetiregê dest pê kin her sal van periyan nû dikine ve wek soz û peymanek bo wî xasê me. Her wisa simat gêran e, ew jî nanekî taybet e, sadekî taybet e. Li vê derê tê de dabeşkirine ser xelkê deverê. Di berê de hindek rê û rismê di hebûn lê mixabin no nemane. Ew jî berîkana hespa bû anku hêstera bû. Xweşmêr û egîdê di vê minteqê beşdarî di berîkanê de dikirin her sal di vê rojê de. Lê mixabin bi hukmê zirûfê teknolojî û pêşkeftina vî wextî de ew corê berîkanê nemaye. Lewma yek ji sebeqê qewlê me jî dibêjit du şêr li dubanê rawestane, êk Mem e, êk Ebdurehman e. Mem anku Memê Şivan, Ebdurehman birayê wî ye û ew jî li vê derê nîşangehî li vê derê ye, li gundê Memê Şivan. Lê ev tuwafe 25 gund beşdarî di vê tuwafê de dine ku tenê ya gundê Memê Şivan e. Ew 25 gund de xelkê wî gundî miriyê xwe li ber vê zêwê diveşêrin ku dibite wek meqbereke wan e pîroz e. Eva tawafa me min şivana û her sal her sal vî wextê tê te kirina. Li vî werzê taliya werzê buharê tê te kirina û em kepîrê me em şivan simatê çê dikine li malê xwe û simatê dine xelkê ya û ev tawafa her sal min gotinî heft gund Tene evê tewafê dikine çengû. Ev tewafeya heft gund e û li pîrê me mêşvan bi xwe simatê çê dikine li vê derê û dine xelkê û em pêşewaziya mêvanê xwe dikine di malê xwe de û kejin xwarinê çê dikine ji xelkê re û her sal têne vê derê û periya hilêla ew dikine ciwan dikine û em serderiyê vê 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 zêwê ne zêwa me mêşivan. Em êzî seredana vê derê dikine çengû cihekî pîroz e û em dibêjine vê derê Kiçik Laliş 366 xasê li vê derê ne û seredana vê dikine rojê cejn û tiwafa û helkefta weke dijî hêçiya daxwaziyek hebit an wek rojê çarşema an hêvarê çarşema an îniya hêçiya daxwaziyek hebit hêviyek hebit ti di vê derê ziyaretî dibe ta û Hêvî daxwazê xwe ji van dikine û ev çend sal e jî me ev tewafê xwe nekirine ji ber van karesatê ser me êzdiya de hatin ya Şingalê wan û ev îsal me merema me vê xweşiya bû ke em bizanin de dijminê me bizan em ê hen em ne nînin û me tewafê xwe bi xweşî kirin weke zanîna wan tewafê me dikevine heyva taliya heyva buharî de û bi xêr û xweşî her sal em dikine bes ev çend sal ji ber vê karesatê me nedikirin. Xwedê oxlama me mê şivan e û tuafa wî ye, oxlama wî ye. Her sal vî demî em ê peza kujin e û em ê simata me mê şivakin e û çend tecemû gişt 12 gund in ê têne ber vê tuafê ye û ji gundayê têne, Şwala Şêx têne, ji hova çend welata gişta ê têne ber me mê şivan e û em ê simata ê kine, ê têne simata ê xwe ne û ê ji xwe re ziyaretî bine û em ê hilêla ê swar kine pê vekine. Oxlama me mê şivan û her sal vî demî bi xêr û xweşiye min dikine û bi dilekî xweş û û Xwedê xêrekê bavî te vê dinyayê avekê li vî agirîşî bikêt û Av zêya me mê şivan û deryegî xêrê ji me re vekêt. Xwedê simata em pezê xwe dikujine çar pênc peza. Em kuta xwe dikirine û em têne dikuçi dikine li vê derê û em dikelîne û em çêdikine dikine simata. Hemû tiştiyê min dikine tê de ye. Sibê were em hatin şebeqê were saet pêncî şev em herine min li vê derê ne. Me tiştê xwe anîne û du sê gang me anîne harî xwe kirine û em ê simata me em ê şiva dikên û oxla me wî ye û her sal gera êgî ye. Em sê babigin her sal babige gitkita. Vê tewafê de tewafa Memê Şivan e, oxlemeke qedîm e, ciyê qonaxa Şîxad ye, tewafa Memê Şivan her û her wa hey. Sibeykê zû dê rabên, ser birra xwe kujên. Ê miriyê wî nû bê, dê sa fêkî kirê, dê tişta kirê, dê hemû ava cemidî bibsiya, dê bine ser miriyê xwe, çine ser miriyê xwe. Û ê dişî her kesek ezîme heft gund in, tafa me mêşivan. Her kesek xêra xwe çêdikit, serbirra xwe dikujit, zadê xwe dikujit, jinik şolê xwe dikin û zilam şî tên vê derkê ziyaretî dibin, simata xwe dibin û li ber me mêşivan du sê saeta kat rûnên û simata xwe dibên û û vêga vê simata me çêkirî hewa saet pênc em hatîn em çêdikin. Hazir dikin, saet deh dê zilamê her heft gunda tên û dê wezh kin wê simatê. Simata me mê şivana ya heft gunda ye. Heft gundê Ticeme'ê. Her kesek tête ser miriyê xwe, miriyê wî nû bi tête ser miriyê xwe, xêr û xêrata dikit bo miriyê xwe, bo feqîr û jara, bo hemû tişta yanî. Eve şolê wan e. Her xasekî tuafa wî bikin lazim e simata wî bikin û serkê goştî bikina nav de û danqota û sibeykê saet pênc em rabûn me şûşt û û me hazir kir û me tijî nav de goşt kir û me dana ser çênabit pê xazê şî çêkin. Lazim e pê darka bit. Ser kuçkî bit û pê darka bit. Jinik dê vêga tên, hemû dê tên, dê mistaqo tên, dê hilhilînên, dê periya bi serê hilêlê vekên û dê dîlanê kên û dê govendê kên û aha jinik dê vêga tên ew jî dê hosa kin. Eve jî xilmeta wan e wextê periya pê vedikin. Hemû dê hilhilînin û mistaqo tin û. Me berê dol û zirna dihane Memşivan û piştîngê dihane Qesrê Zînê û em linga dihatin û me av danî û me xwarin danî û me xwendî hebûn û û Rebbil Alemîn îşela bifitilînê her wekî dem û hêwanê berê. Geleke xweş bû. Em şevê nenivistin. Heta sibeykê şevê me zadê xwe çêdikir û vêga jî me ser birra xwe kuştiye û erhemle me zadê xwe çêkiriye û û berê bav û kalê me jî her li vê tuafê bûn. Heta li Bexdad hatin û li Ewropa hatin û tuafa me mêşivan em nav û deng bû nêv milet de. Xelk tê ziyaretî dibit, em jî weke dibêjin şazbendê wî ne, weke kar em xizmetkarê wî ne. Ev hesê vê sî saliye her sal em li kê derê bin lazim e bên vê derê vê minasebê bi xweşî bikin û herin. Lehnê wê jî hêvara wê em lê din saetekê di dua hêvara vê tuafê min gotî şeş heta heşt û siba em tên metirxana lê din weke Qazî Şiro Şazê Êzîd û piştî hingê jî alem tê ziyaretî bike alem ziyaretî bû em ramne dawetê li vê derê de sahawî li ber derê wî dawetê em lê din dawet yanî miqam in miqamê dawetê em lê din weke her kesekî hebe. Miqam hene, miqamê dîlan hene, ê govendê hene, eşkal hene. Yani ev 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 miqamê şearbêj vêga mesecila de dibêjin daweta dibêjin em ciwan dibêjin. Miqamê ê taybet ê ziyadî Qazî Şiro sermeqam siba em lê din û eger me bibêt em lavijê pîrin em tên şerfedîn lê din ser banê mala min cêwir û em sibê têne ber vê tawafê. Ew ewelen sermeqam e. Ew Qazî Şiro. Şazê Êzîd, dido êşkaka Recal e, sê Şerfedîn e piştî hingê Şêxanî lehnekî Şêxanî min lêdin. Ya pêncê govend e. Govenda Derêkanî. Ev pênc. Eva tuwafa li heyva gulanê em vî rê û resmî digerîn weke tuwaf alem tê xêr û xêrata ziyaretî dibêt. Piştîngî wek wekî salane bîranîneke em tên û hilêla ciwan dikin û rê û resmên me ava ne. Memê Şivan hemû xas û welîd êzdiya taybet mendiya xwe ya hin cem êzdiya û pîroziya xwe ya mezin wa hin. Memê Şivan jî êk ji wan e em dibêjin Xudanê pazî ye. Her tiştekî xudanek heye Memê Şivan xudanê pazî ye. Çu xasê me nîn taybetmendiya xwe ney. Her yekî taybetmendiya xwe. Her yekî Rebbil Alemîn keremek vê re kirî wextê Xwedê ew kereme vê re kirî. Me bawerî wê keremê înaye û em pîroziyekê dine wî xasî ye. Hemû xasê me pîroziya xwe li cem me hene. Îro tuafa Memê Şivan e û îro çi roj kete di gulanê de ew roj tuafa Memê Şivan e û em ê simata xwe çêkine heta saet de wextê simata me em hazir dibin em ê periyê xwe siwar kine. Eva hema çi rengê hebe divê te lê bidin. Spî, sor, kesik, zer, cembelî em ê çêkine û dest dirûne û em pê vedikine. Eva rengê biharê ne. Rengê biharê ne kesk û sor û zer û eva rengê biharê ne û sar nuhkirine. Wextê wextê sar nuhkirinê lazim periya şî nuh bikin. Çend perî xasa lazim sar nuhkirinê van periya şî nuh bikin. Hinek xêr têne û em çê dikine û gelek carî bi xêr jî têne çê dikine bi destê dirûne û tînine û em pê ve dikine xêra me mêşivane. Wextê sar nuh bin lazim perî jî nuh bibin. Ev e. Em ê lewnê kesk û ê hesabê zer û ê sor e û ê kesk e û ê spî ye û em ê dirûne. Em ê dirûne giştê wekî ew ê çêkine têxûnê û tê rekine û Bila wisa şidîna eva ne em ê wisa pa girê dina pê heriyan pê vekin. Eva tarnifkirina. Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e Ziyareta vê diçine Bebê melek şêxa sine Vebîna dînê me ye û dînê bavê me ye Vebîna dînê me ye û dînê bavê me ye. Tarîxa me meşivan wextê Şîxadî Şamê hatî ji Be'lebegê. Şîxadî ji Be'lebegê hat, Be'lebege Libnan e. Hate Pîrexayê, Pîrexayê cayê Şingalê ye. Hate wî got li wî gelî rûnişt, wî teng bû. Got ev xweş mekan e, got bes mideyî qey teng e. Dua lê kirin û nîşane wî li Pîrexayê Quba Şîxadî wê çêrê çekîne li Pîrexayê. Hat bi qesta hat. Hate me mêşivan, hate vê derê. Ev der gov erdekî beriye ye. Mecal û mesela erdî fireh ew nîne, ne çay û ew e. Vê derê ev der kire zêwiya me mêşivan. Hile hile li quba zêrîna Şerfedîna şerfedîna Hile li quba zêrîna Alem ziyaretê çine Bebê melik şerfedîna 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 dînê me ya. Memê Şivan û Xizir Rehman her du birayet êk in, ew jî bişte du şêr in, êk jî Memê Şivan e û êk jî Xizir Rehman e. Sîmbolê wan an jî em dikarine bêjin remzê di wan li ser dîwar nexiş çêkirîne du şêr in li ser aqida Şîxadî. Taybetmendiyeke di heye di nava Êzidiyan de ew jî em ditirê bi xwedawendê pazî tê de naskirin nav Êzidiyan de eger em berê xwe bidinê Sumbulê çêkirina ev aliyê çêkirina çêkirina paziye li vê derê çêkirine ku di bîr û baweriyê me de ew jî xudanê xudawendê paziye. Her wisa jî li vê derê jî gopal hatiye çêkirina. Gopal jî ramana wê çendê jî gopal bûye. Li gorî ewan têkistên mîtolojiya dinê ziyade hatî me xwandî û me dîtî dibêjine memê şivan Şivanê Mîr Brahîmî Adema bûye li vê deverê. Tuaf bi xwe jî ramana tuafê ziyaretîbûn e û ji der ziyaretîbûn jî ramaneke din e taybet di êzdiyatê de ku em dibêjine destpêka hatina qonaxa wan e hatine deverê wekî hatine Qonaxa wan hatî bo yekemîn car em bêjin wekî Şîxadî qesta vê derê kirî hatî li vê derê qonaxa xwe li vir çêkiriye. Çenku her devereke tê re çûyî hegemberê xwe bidinê heta qesa li alî şêkirî li hemû dera qonaxên wan hebûne lewma nê jî heta niho jî ev rêwresme bi dirêj 800 saliye et ê te gêran heger em berê xwe bidinê ji demê hatine Şêxadî heta niha. Civaka Êzidî bi tirb xwedankirina terş û tewal û ziraetê ve bû di berê de jiyana wan. Ji ber vê yekê jî pez jî wek heywanekî herî pîroz bû xwedî dikirin. Memê Şivan jî wek xwedawendekî wan bû pîroz bû. Tête bîra min e rehmetî bavê min digot ku wek kazek heye ku dibêjin gopalê Memê Şivan li ber pez. Her heywanek an ku mîheke nisax bes Tanişta yê re xuşandiba çareser dike an ku sax dikir. Wek eweke pîroz bûye me mêşivan ser vê xudawan. Ev tuwafa her kesek dikare te werit. Daxwazek hebit, mirazek hebit. Em bîne me mêşivan jî me mê miraza ye. Dikare te miraza Xwe bêjit Xwedayî muqteder e jê re hesil bike. Zêwa me mişivan tê nasîne keçik laliş. Keçik laliş. Şîxatî qesta vê derê kiriye yekemîn car wekî hatî. Dibêjinê Kiçik Laliş çend nîşangeh li geliyê Lalişê li ber perestgeha Lalişê li ber Şîxadî hene, hind nîşangehê di wan xas û çaka li vir hene. Hindek ji wan diyar in û hindek ji wan mixfî ne. Hindek ji wan li ser demê hatina fermana Firîk Paşa Emer Wehbî ketine ber şalawên Fermana wî de gelek ji wan nîşangehên qûb û xasa hatine xirakirin jî, berge jî bûye çendê heta niho jî hindek paşmayê şînwarê wan aqida î xirabûyîne ê di wî serdemê.